Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba El-Edebul Mufred 77. Nivîskar Îmam El-Buxarî, tercûme werger Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Hedîsa 1040. Anil Hesenî qal, Et-teslîmu tetewwu'un wer-reddu ferîdatun. Ji Hesenê Basrî hate neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Dayîna silamê sunnet e, lê belê vedana silamê ferz e. Yanî yek silamê bidî yekê rastê hatî silamê bide te ew sunnet e, nafîle, xêr e. Lê belê wextê yekê silamê dama vêca mû silama wî silamvedana wî, vedana silama wî ferz e. Lazim e miheqeq bê peyanîn. Babu men bexile bisselam. Ev bêşe hel derheqê wê de ku ka yeke bêxêriyê bike û kundbîniyê bike, kinûjiyê bike li silamê de. Yanî bexiliyê silamê de bike û silamê nede insana. Hedîsa 1041. An Abdullah ibn Amr ibn el-As radiyallahu anhu anhuma qal, Ji Abdullahê kurê Emrê kurê As hatiye neqilkirin, Xwedê ji wî bavê wî razî be, ji her tika razî be ji wî bavê wî, qale, El-kezûbu men kezebe ala yemînihî. Yanî virkerê ji hemî kesê virkertir, virra ji hemiya meztir, virkerê ji hemî virkera gunehkartir ew ê ku sond yanî vir sond xwarî. Yanî vir sond xwarî yanî sonda vir kirî. Ji xwe vir guneh e, vêca mû vêca ser sond jî bixwe ew vêca hî gunehtir e. Welbexîlu men bexîle bisselam. Yanî bexîl, bêxêr û kund û kinûjê ji hemiya xirabtir ew e ku kundîtiyê û kinûjiyê û bexîliyê û bêxêriyê dixe selamê de. Yanî selamê nade insana. Wesserûqu men sereqe selate. Dizê ji hemî dizkero meztir, dizê ji hemî diza meztir ew e ku dizhê dixe li nimêja xwe de. Yanî nimêja xwe tam sibehî pey nayne. Yanî em jî ji rukûa wê didize, ji sicûd, secda wê didize, ji qiyama wê didize, ji qiraeta wê didize. Yanî tam heqê we pey nayne, ji wê de diqusîne, ji wê de diqusîne. Ev yanî dizê ji hemiya meztir, dizê ji hemiya diz dizha wî kirêtir ew ê ku dizê nimêjê ye. Hedîsa 1042. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qale, Ebxelun nasi ellezî yebxelu bisselam we inne e'cezen nasi men men ecize biddua. Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Bexîltirê insana, bêxêrtirê insana ew ê ku bexîliyê dixe di silamê de. Yanî silam tiştek erzan e, tiştek belaş e heta. Yanî tu rûyê beşaş û rûyê geş û û bi qelbek paqij tu bijî birayê xwe ya misilman Esselamu aleykum wa tu çi ji te bê kêmahî? Tu çi winda bikî? Yanî xêra wê pir e û tiştek belaş e jî. Bija tu vê jî nekî em ji vê fêhm dikî ku tu bêxêr e ji hemî kesa bêxêrtir î. Bêxêriya herî meztir, herî xirabtir bêxêriya li selamê de ye. Yanî dayîn nedayîna selamê ye. Ve inne e'cezen nasi men ecez men ecize biddua. Acîztirê insana, acîz yanî nekar, bêxêrettirê insana ew e ku bêxêretiyê dixe li duayê de. Te dua ji Xwedê bixwaze, dua bike yanî ma qey te perekê tê de lê didî. Yanî te rêvo biçê dua bike, te rûnî dua bike û te xwe dirîşkê dua bike. Be tişti belaş e. Vêca aciz û nekar û bêxêretê tembelê ji hemiya xirab ji hemiya xirabtir ew ê ku tembeliyê û bêxêretiyê têxe li duayê de dua nake. Babu es-selamu ala s-sibyan. Ev bêşe hel derheqê wê de kam û silamê dide zaroka yan na. Zarok yanî qeblel bulûx hî balix nebî mû silamê dide wa yan na. Hedîsa 1043. An Enes ibn Malik radiyallahu anhuma ennehu merre ala sibyanin feselleme aleyhim ve qale kâne nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme. Yef'eluhu bihim. Ji Enesê kurê Malîk hate neqilkirin, Xwedê jî razî be dibêje, ji wî hate neqilkirin ku ber hin zarok re borî, ber komik zarok re were ji xwe re dileystan derkê hin zarok, vêca Enesê kurê Malîk ber wa re borî, feselleme aleyhim, silam da wa. Yanî, Weqale ve hûlî got Enes, Kane Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme yef'eluhu bihim, Pêxemberê Xwedê jî hûlî tevgerî bi zaroka re dikir. Wextê rasta zaroka tehta silam dida wa. Yanî silam dida zaroka jî Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu weselam. Yanî em bijî amirek an em bijî yanî yek axayek yek welî em veca derece Xwedê dereceyî meqamê kirî nasîb Mixabin silamê nadin yên bin emrê xwe de. Yanî carna yanî insana biçûk dibînin yê em jî temîzlik elemaniyê xwe yanî memûrê xwe silamê ji wo diparêzin yanî. Halbûkî pêxemberê Xwedê reîsê dewletê bî silam dida evda, silam dida jin yanî zaroka, dida her kesê. Pêxemberê Xwedê zatê welî bî. Hedîsa 1044ê. An Enbesete qale, Re'eytu ibne Umere yusellimu ale's-sibyani fil-kuttab. Ji Enbese hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Îbn Umer, min Îbn Umer dît, yanî kurê Îmamê Umer Abdullah min dît, yusellimu ale's-sibyani silam dida zaroko fil-kuttab, li em jî li cihê yanî mehella mekteba mehellê de, yanî cihê em jî Quran qursî. Quran qursiyê ew ê tehta zarok tehta ji xwe re Quranê bixwînin, Quranê hîn bibin, silam dida ser wa. Zarok jî bîn, silam dida ser wa. Babu teslîmin nîsayî ala rîcal. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku ka jin silamê didin mêra. Jin karin silamê bidin mêra yan na. An Ummî Hanî radiyallahu anha qalet, Zehebtu ila Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ve huve yagtesilu fesellemtu aleyhi. Ji Ummu Hanî, Ummu Hanî kî bî? Keça Ebû Talib bî. Ebû Talib mamê Pêxemberê Xwedê bî. Em hûrî fêm bikî Ummu Hanî yanî xweha Îmamê Elî, xweha wê Îmamê Elî ya mezin bî û dohmama Pêxemberê Xwedê bî aleyhi selatu weselam got ez fetha Mekkehê de ez çûm sera Pêxemberê Xwedê xwe yanî min nizar xwe dişûy yanî Fatîme jê re kirbî perdeyî ber ew ê dikirbî xwe dişûşta me silam dayê û fesellemt aleyh min silam dayê feqale men hazîhî got got ew kî ye qultu Ummu Hanî got min got Ummu Hanî e qale merheben got merheba ji te re demek em vê fêm dikî jin jî karin silama bidin ser ser mêra. Lê belê divê xelet neyê fêhmê yanî mesela yekî ecnebî be, xerîb be silam kir ditêk yanî bêjin ev çira silam da wî filan nebibe sebebê fitnê. Mesela wey Ummu Hanî dohmawan pêxemberê Xwedê bî silam dayê pêxemberê Xwedê manî me pişt perdê de bî nezanî kî ye got ew kî ye got Ummu Hanî e û qale merheba got tu bi xêr hatî merheba ji te re merheba dayê. Hedîsa 1046ê, Ani'l-Hesenî qale kunne'n-nîsâ'u yusellimne ale'r-rîcal. Ji Hesenê Basrî hate neqilkirin dibêje, Jina silam dida ser mêra, jina silam dida mêra. Yanî dewrê sehabiya de hûrî bî, hûrî çêdibiyanî. Babu teslîmê ale'n-nîsâ. Ev bêşe hel derheqê wê de komu silamê bidi jina baş e yanî mêr silamê bidi jina çawa ne. An Esma'a radiyallahu anha enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme merre fil mescidi ve usbetun minel nisai qu'udun. Ji Esmayê hate neqilkirin. Esma kî bî? Xweha ya me Ayîşe bî. Keça Îmamê Ebû Bekir bî, jina Zubeyr bî. Diya Abdullahê kurê Zubeyr bî. Welhasil me da nasîn. Vêca ji wê hate neqilkirin bî ji Pêxemberê Xwedê mescid mizgeftê re derbas bî. Yanî ço mizgeftê, mizgeftê derbas hingê jin jî çon mizgeftê. Lê belê ne nav mêra re, yanî em bijî kujîkê yan em bijî cihê xusûsî cihê we hebî. Jin wê dê bîn, Pêxemberê Xwedê mizgeftê re, Mescida Nebewî re bûrî, Ve usbetun minen-nîsai qu'udun, grûbek yanî komik jin rûniştibîn wê dê. Qale biyedihî îleyhinne bis-selam, destê xwe îşareta silamê kir. Yanî destê xwe îşaret kir, yanî wê heçku silamê diwa. Feqale, Îyyakunne ve kufranel mun'imîn, îyyakunne ve kufranel mun'imîn. Êmanet, êmanet, xweş nankoriya ni'metê vedin. Êmanet, êmanet, xweş nankoriya ni'metê vedin. Yanî ew ê ku qencî bi hewe kirî, yanî qenciya wî bibînine. Şu teşekura ni'metê bikine. Îyyakunne ve kufran di neql ev şita xwedî got xwe ji kufran, kufran mana çi ye? Nankorî. Xweş nankoriya ni'me ew ê ku qencî li hewe dike xweş nankoriya wî vedine. Di neql holî got, Qalet ihdahunne ne'ûzû billah ya ya nebiyallah min kufranê ni'amillah. Vêca yek ji wa holî cewaba pêxemberê Xwedê got, Em hefza xwe dikî bi Xwedê, ne'ûzû billah, ji kufrana, yanî ji nankoriya ni'metê Rebbil Alemîn. Ni'metê Rebbil Alemîn ser me zehf in, em ê em hefza xwe dikî bi Xwedê ji nankorîkî hûlî, yanî kufranê ni'meta em bikî ni'metên Xwedê. Vêca Pêxemberê Xwedê qale got, Bela inne ihdakunne tatulu eymetuha thumma taghdabu l-ghadbata fetequlu wallahi ma ra'eytu minhu sa'atan khayran qattu fedhalike kufranu ni'amillahi ve dhalike kufranu l-mun'imin. Belê carna hûn vê dikî. Vêca got jina carna hûn vê dikî, inne ihdakunne, meselen em jî yek jin jinik jina, jinik, tatulu eymetuha, yanî dimne mala bavê xwe de û kes naxwaze dimne vêca Xwedê qismetê kir nesîbê wê yanî yanî yek çû xwazgînî ji xwe re xwest û thumma vêca xwest zewicî ti nêrî rojke enirî taxdebû thumma taxdebû l-ghadbata rojke ye enirî xeyidî feteqûlu wellahî ma re'eytu minhu sa'eten xeyran wellahî mi mi saete tinê xweşî ji vî zelamê nedîtiye. Hal ew e, mesela rizqê wê temîn dike, wê hîmaye dike, efendim namîsa wê diparêze, wê dixe bin hîmaya xwe de. Yanî xwelîtî xweyî, yanî mêrandiyê mesela hîmayê ser mala xwe dike û dişixule, xwêh dide, teibe heta rizqê wê malê pey tîne. Vêca hema rûşkê tinne ew jin enirî memnûn nebî bêje Feteqûlu wellahî ma re'eytu minhu sa'eten xeyra wellahî min ji vî zelamê saetkê tinne xîr û xweşî nedîtke. Fezalike kufranu ni'emillahî ev kufrana ni'meta Rebbil alemîn e. Yanî qenciya mêrê xwe bibînine. Weke mêrê hewa xwe li ber hewa de têşîne, rizqê hewa temîn dike, cano ber hewa de canê xwe fida dike. Rojkê em jî şaş bî, xeletîkî kir, vêca nebêje ma me çi jî dîtiye, min çi qencî û xweşî ji destê wî dîtiye, vê nekine. Kufrana nîmetê, kufrana nîmetê Xwedê û kufrana ew ew ê ku Xweda nîmet, kufrana nankoriya wî ev e. Xweş vê vedine. Mixabin wel yanî mesela em jî hin mêr jî hene qenciyên jinan nabînin. Jin heta îvarê xwe têşin, xwe têşînin, zarokê xwe nêrin û mala xwe paqij dikin, xwarina xwe hazir dikin, dişuxulin, dixebitin. Mêr tê bêje ma te îro çi kiriye? Te te her mal rûniştî. An jî jin jî cana holî dibêjin, Pêxemberê Xwedê dibêje xwe vedine. Manî me ji mêran re digot a, lê belê her wextê rasta jinan natehta, wextê jin wê dê dîtin got hoş vê meselê hebine. Şîret li wan kir. Belê hedîsa 1048ê. An Esmae binti Yezîd el-Ensariyeti radiyallahu anha, ji Esma keça Yezîdê Ensariye hate neqilkirin dibêje, qalet, Merre bî en-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê ber min re bûrî, we ena fî cîwarî etrabîn fî lî feselleme aleyna, we ena fî cîwarî etrabin lî feselleme aleyna. Ez etrab mana yanî ez nîzîkî baxçeyekê xwe bîm. Yanî hewşka me hebî, dehlka me hebî, e nîzîkî wê de bîm, feselleme aleyna silam da me. Yanî ew ne tenê ye ji yeqîn, silam da me, we qale iyyakunne we kufranel mun'imîn. Em hin jin bî, got ê manet xweş kufrana Nî'metkera vedin, ew ê ku nî'met, qencî li hewe kirî, xweş nankûriya wa vedin. Yanî nankûriyê nekine. Yekê qencî kir hewe kir. Xaseten, bilxasa mêrê hewe, nemase mêrê hewe, qencî kir hewe kir, qenciya wî bibînine. Ve kuntu min ecraihinne ala mes'eletî. Ez ji hemiya. Cüretkartir bîm, ez cesûr bîm, ez zerav bîm û li cewaba Pêxemberê Xwedê de nexêr pirsa jî bikime, yanî ez şikê jinkê serbest bîm û me sual ji Pêxemberê Xwedê kir. Fequltu, Ya Resûlallah we ma kufranul mun'imîn? Ya Resûlê Xwedê, nankûriya ni'meta çi ye? Ew ê ku ni'metê, ni'metul mulke, qenciyê mulke, nankûriya we çi ye? Tu bêjî xwe jê vedine, em ê çi xwe ji çi vedî? Qale, Le'elle ihdakunne tatulu eymatuha beyne ebeweyha, yanî carna car heye yên ji hewe jin hî keç an hî nezewicî mala bavê xwe çi jinûbî çi keç mala bavê xwe zemanê dirêj ser re derbas dibe bêjin xel bêjin mal mal vo yanî thumme yerzuquha Allahu zewcen û piştî te nerî Xwedê qismetik jê re derêxist yanî qismetik yê wê derket yanî Xwedê Yanî talibekê nesîbê wê hat xwest. Weyerzuquha minhu weledan, Vêca Xwedê zarokê jî kir nesîbê wê, yanî şûyî zelamê, zarokê wî jî çêbî, zarokên wî jî wê jî çêbî, fetexdabu, tu nêrî rojkê enirî, fetexdabu l-xedbate, rojkê enirî, fetekfuru, fetekfuru, yê nankurî kir, fetequlu ma re'eytu minke xeyran qettu, min qet rojkê ti neh Qencî û xêr û xweşî ji te nedîtiye. Ew xwe tiştê kirîn derheqê wê de hemî ji bîr kirin. Belê, vê xwe ji vê vedine. Babu men kerihe teslîmel xassatî. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku yanî hin alima mekrûh dîtine, kirêt dîtine silama ser însanên xusûsî. Em jî ez ê silamê di cîranê xwe yan cîranê e nas bikim, ez silamê nadim cîranê xwe yê di. Ez silamê dim eqrîbayê xwe, e nadim eqrîbayên di. Ez ê dim ehlê qebîla xwe, e nadim ehlê qebîla di. Alima ev he mekrûh dîtine, kirêt dîtine, ne baş dîtine. Ev bêşe hel derheqê wê de ye. Mû cudatiyê neke, mû tefrîqayê nêxe li selamê de. Hema kî mesela Rasta mu hat, mu silamê bide çi nas û çi nenas. Hedîsa 1050. An Ebdillah ibn Amr radiyallahu anhuma enne raculen se'ele Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme eyyul îslamî xeyrun. Ji Ebdullahê kurê Amr hatiye neqilkirin, Xwedê şûyî bavê wî razî be, dibêje zelamekê ji Pêxemberê Xwedê pirsî, got, Eyyul îslamî xeyrun? Kî tevger û kiryarên Kiryar di Îslamê de xêr e. Yanî tevger û emelên dînê Îslamê de ya ji hemiya xêrtir çi ye? Yanî misilmaniya çawa baş e, xêr e, qenc e? Misilmanîkî çawa? Qale tut'imu ta'ame we teqre'u selame ala men arefte we men lem ta'rîf. Te xwarinê bidî birayê xwe yê misilman. Te mesela wa dawetê xwarinê bikî û xwarinê bidî însanan. Ev tiştî gelîk baş e. We teqre'u selame te ela men erefte we men lem te'ref tu selamê bidî yê te nas jî bikî û yê te nas jî nekî. Çi nas û çi nenas tu selamê bidî wa ev e misilmaniya baş ev e. Tu xwarinê bidî birayê xwe misilman, tu xwarinê bidî insana û tu zikê wa têr bikî û tu selamê bidî çi yê te nas bikî û çi te yê nas nekî selamê bidî hemî kesê. Babu el-eweratu el-thelâthu. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku sê wextê rojê ewret in. Sê wextê rojê ewret in. Mana ewret çi ne? Yanî sê wextê rojê divê mû pê izin neçe û da hovalê însanekê sê wextê rojê. Ev çi wext e? Em bijî ji beriya xewa sipê, ji beriya mêja sipê. Yanî ji beriya sibhê piştî mîja eşayê mesela piştî razana êvarê, razana şevê û wextê nîvro jî malê me li cem memleketa ereba germ e. Ereb be ji ber wê xwestê qeylûlê dikin. Qeylûle çi ye? Wextê dinya gelî germ bûye roj em jî saetê nîv saetê ko çiqasê îstirahetê dikine. Wê demê çin mala xwe û mala xwe hûne, cilê xwe têxin, raz her kes çi ûda xwe îstiraheta xwe dike. Li va wexta de mû pê izin welew kî kurê ma jî be, keça ma jî be, em bijî dayîka ma jî be, mû bê izin neçe ûda wa va, neçe mezela wa va. Babu el-eweratu el-thelath. Sê wextên ewret, sê wextên xusûsî, sê wextên bêizin. Kî bibe li ew be, bêizin mû nekaribe biçe û dawa. Em jî jin û mêr xar in. Jin û mêr, jin û mêrê hevû dibin, korin yanî bêizin biçin û da hevû dibin, xema wê nakin. Hedîsa 1052. An Tha'lebete an Ebî Malik el-Quradî ennehu rakibe ila Abdullah ibn Suweyd axî Benî Harîsete ibn el-Harîsî yes'eluhu an el-awerat el-thelathî ve kane ya'melu bihinne feqale ma turîdu fequltu urîdu en a'mele bihinne. Belêş, Se'lebe kurê Ebî Malikê Qurazî hate neqilkirin, Ew, yanî Se'lebe, rekibe îlâ Abdullah ibnî Suweyd, yanî li heywana xwe siwar bî ço cem Abdullahê kurê Suweyd, yanî li heywana xwe siwar bî, memlek, yanî em ji bajarekê çû bajarekê. Exî Benî Harîsete. Kî bî ew? Abdullahê kurê Suweyd, yanî ji qebîla Benî Harisya bî. Benî Haris qebîleyek ya ehlê Medîne ya Ensariya bî ji Benî ji wê qebîlê bî. Îbn Haris yes'eluhu anil awerati thelath Dijo çira heywana xwe sor bî ço cem wî daqeno pirsa sê wextên ewret bike. Ew wextên xusûsî, ew wextên pê izin mû nekaribe biçe û da cihê yanî û da birê xwe misilman bo. Çi bilhes ke eqrebayê ma ji bo xweha ma, birê ma, diya ma kî bi bila ew bi. Ve kane ye'melu bihinne. Vêca ewî vê emel dikir. Yanî ev tetbîq dikir. Yanî we wexta de yanî pê îzin gotin neçin mala yanî cem xelkê. Feqale ma turîdû vêca jê pirsî. Abdullahê Kunê Suweyd jê pirsî got tu çi divê, tu hatî çi? Fequltu got min got urîdû en e'mele bihinne. Min jî divê ez emel vê dikim. Yanî ka tu çi dijî ka tu vê emel dikî Tu hûrî tevgeriyê dikî. Min dibe ez jî wey te çêkime ku tu li vê de çi dibêjî, derheqê vê de çi dibêjî. Qale îza wada'tu thiyabî min ez-zahîreti lem yedxul aleyye ehedun min ehlî belagel huluma îlla biiznî îlla en ed'uwehu. Ha, yanî ez hûrî tetbîq dikim. Ez hûrî tînim cih. Vê yanî her sê wextên ewret hûrî îcabat îcaba we pey tînime. Îza wada'tu thiyabî min ez-zahîreti wextê ku nîvro, roj germ biya û ez çûme îstirahetê, min cilke xwe yê xistine, lem yedxul aleyye ehedun min ehlî ji ehlê mala min jî ti kes nikabe û da me belagel hulûme, balix bî, zarok be xem nake. Malê me zarokê wî be Zorokîn, malê biçûk, ma zorokê biçûk çi fikir dike, destê xwe li derî dibije ez izna min tu dîme ya bo ez bêm cem te, na. Zarok xaric, mustesna, yanî kesê ku balix bî, çi jin, çi keç, çi kur ji ehlê mala me nayê ûda min ve. Îlla bi îznî. Encax iznê ji iznê min bixwaz, ji min bixwaze û ez izna wî bidim ev mustesna ye. Îlla en ed'uwehu. Û ez jî dua ez daweta wî bikim, ez jî bila bankê bila filan kes bê hira. Ew ji hingê ne hewce ez lê bixwaze. Çimku min bank kiriye, min gotiye were her demek ez hazir im. Yanî ez musaid im heta bê cem me. Yanî izna min tine û min bane kiriye ti kes niko bê ûda me. Fezalike îznuhu. Lê belê ew bankirina me, dawetkirina me, ew izne ji wî re. Hingê êdî ne ne hewce bije ka ez bêm malva. Me te bank kiriye bija. Wela îza tala'el fecru, wextê ku fecrê vedaya, we erefen nasu hetta tusalliya hetta tusalla es-salatu. Piştî fecrê. Piştî îza tala'el fecru, piştî fecrê û veca Ensara zanî zanî fecr veda heta tusalla selatu heta mêja mêja sipê bê kirin. Piştî mêja sipê karin bêne. Lê belê ji berî yanî ji fecrê heta kirina mêja sipê ez nahêlim pê îzin kes bê oda min va wela ez jî naçim oda kesê va pê îzin. Wela îza selleytul îşae we weda'tu thiyabî heta enam. Piştî mêja eşayê me cilkê xwe êxistîn û ez çûyim oda xwe ser cihê xwe Û min mîja xwe ya eşê kirî, piştî mîja eşê min kirî, min cilkê xwe yê xistîn heta ena me, heta erazî me, e nahêlim ti kes bê ûda me, bê izna me, divê kes neyê ûda me. Ez nêbixwazim bila bê. An jî ez bang kim yekê, hingê demekî ez musaid im, kore bê. Babu ekle raculi me'a imraetihi. Ev bêje hel derheqê wê de. Ka zelamek bi jina xwe re xwarinê bixwe çawa ne? Dibêjî ça çawa ne? Yanî ev mixabin hin em bêjî herêmên me mêr û jin hevdu re xwarinê naxwin. Jin mêr û jin hevû dijî yanî ewil divê jin bîne xwarina wî dene ber ew jî paşê rebenê kujîkê xwarina xwe bixwe. Yanî ev tiştî hûrî yanî dêmek tune be. Divê jin û mêr, jin û mêr hevû di bila hevdu re xwarina xwe bixwin. Yanî hûrî ya munasib ev e, medeniyet, însanetî, îslametî ev e. Yanî babu ekli raculi me emrae. Demek em welî fêhm dikî wî zemanê nav ereba de jî ev adetê hûrî hebî. Yanî jin bi mêrê xwe re xwarin naxwar. Jin û mêr yanî mêr cihê wî xusûsî bî, bi taybetî bî û divê xwarina wî cuda biya, xwarina wî xusûsî biya û welî. Mixabin carna li gundê me jî me dîtin wel hin welî çêkira. Ne hemî mal hina hûrî hin welî bî. Divê ne welî bî. Baba eklu raculi me emraetihî hedîsa 1054 ê. An Xewlete radiyallahu anha qalet, Ixtelefet yedî ve yedu Resulullahi sallallahu aleyhi ve selleme fî îna'in wahidin. Ji Xewlê hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, bêje, Min û Pêxemberê Xwedê li yek firaxê de xwarin dixwara. Destê wî çoyê min tehto, me bi yek firaxê de xwarin dixwara. Belê. Yanî mêr û jina xwe karin veyra veyra xwarinê bixwin. Pêxemberê Xwedê welî çêkir. Kilfetê xwe re xwarina xwe dixwar. Belê, babû, babûn, îza dexele beyten geyre meskûnin. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku mû biçe xanîkê kes tê de tune. Em jî xanîke kes tê de tune, veco tiştê mal tê de bin, mû biçe wî xaniyê Ko lazim e mû iznê bixwaze û ne. An mesela me mû destê xwe li dêrî ne dijî biçi mal va xem heye xem nake. Îza dexele beyten geyre meskûnin yanî xanêkek kes tê de tune. Mo kes tê vo mo wê de vo nîne. Mû destê xwe lazim e mû iznê bixwaze. Na. Derheqê wê de. Hedîsa 1055 ê An Nafi'an an enne Abdallahi ibne Umera radiyallahu anhuma qal, Ji Nafi' hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje Abdullahê kurê Umer hûlî gotiye, Îza dexelel beyte ğeyrel meskûn felyekul esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihîn. Wate yek ji hewe yê zelamek, însanek çûye xanîkî kes tê vo tene bo, xanîkîk vala. Ti kes tê va tene. Bila ez ne ne hewce ez ne bixwaze, bila sirf silamê bêje. Bêje çi? Bêje felyaq esselamu aleyna ve ala îbadillahi salihîn. Silam ser me û li ser çiqo ebdên Xwedê yên salih bin. Bila dîsa silamê bike, ti kes tê va tene jî bi bila silamê bide, Malîma wê dê cin hene, milyaket hene, ne bi timî vala ye. Yanî bila silamê bêje silam ser me û silam ser îbadên Xwedê, îbadên Xwedê qenc, ebdên Xwedê salih, çi milyaket, çi cin, çi misilman, çi însanên di heçî salih bi qenc be, silam li ser me jî be û li ser wa jî be. Lê belê ne hewce izinxwestinê ye. Hedîsa 1056 şeşê. An Îbn Ebbasin radiyallahu anhuma qale, La tedxulû buyûten geyre buyûtikum hetta teste'nisû ve tusellîmû ala ehlîha. Ji Abdullahê kurê Îbn Abdullahê kurê Ebbas hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be derheqê vê ayetê de. Qale, derheqê vê ayetê de ev ayeta Quranê ye eva dixwîne, dibêje ayeta Quranê, La tedxulû buyûten geyre buyûtikum, xaniyê ne xaniyê hewe, mala ne mala hewe be, Neçin tê de heta testenîsû, heta hûn xwe nedî naskirin. Ez filan kes im û iznin heye e bêm testenîsû yanî testezînû, heta hûn izna xwe nexwazî û ewil xwe nedî naskirin. Ez filan kes im û izin heye e bêm mal va we tuselîmû ala ehlîha, heta hûn silamê nedî ser ehlê malê, xwe yên malê neçin Mal molkê bo ne mala hewa. Wextê hûn çoyî mala yekê din xwe bidin nasîn, em jî zîlê bidin, destê xwe li derî bidin û hey gotin kim o, kî ye, ew kî ye mesela ji hewa pirsîn, xwe bidin nasîn û xwe hî ji hewa nepirsîn, xwe bidin nasîn û silamê bidin welî herin mal vo. Yanî nexwe neçin mal. Bi vê Îbn Ebbas derheqê vê meselê de belê ev. Ders ayet Sûre Nûr ayeta 27 ev ayet westesna min zalike feqale. Vêca hin der ji vê ayetê cuda girt. Yanî got ev ayete hel derheqê ne derheqê vo derê heda. Çi derin ew der feqale leyse aleykum cunahun en tedxulu buyutan geyre meskunetin fîha meta'un lekum wallahu ya'lemu ma tubdune ve ma tektumun. Ev sûre ê dîsa eynî sûre ê Nûr ayeta 29ê. Vêca Îbn Abbas dibêje ev qismê he hin dera wê ayeta de mustesna digire, cuda digire. Yanî ew derên ne lazim e mo ez nebixwazim kû de ye, leys ev ji ayeta Quranê dibêje, leyse aleykum cunahun. Ti mes'ûliyet û guneh li ser hewe nîne en tedxulû buyûtan geyre meskunetin. Hûn biçî hin mezel û xaniyên ne meskûn. Yanî kes tê va tine. Yanî vala fîha meta'un lekum vêca tiştê hewel tê danin û divê hûn biçî tê de. Vêca hûn ne hewce hûn iznê bixwazî. Wallahu ya'lemu ma tubdûne we ma tektumûn, çi tiştê hûn xefî jî bikî, hûn eşkere jî bikî, hûn îzhar bikî û xefî bikî, Xwedê bi hemiya zane, Xwedê bi hemiya zanê bi hemiya ye. Belê, xwişk û birayê delal bila vê de bisekine û vîdyoya me gelek dirêj bî, heta dersîk me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.